ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن هن جوي بر حسبكن في حسبك هركو شيرين ورن زارك نوهن ورن حسبك آوي نصبكن هن جوي بر حسبكن في حسبك هركو شيرين بطاويل دارستاني بلاويل لستكو سيراني ورن زاروك نودي لاني ورن زاروك نودي لاني باي هسبك يابي هاتا للسر صحني هسبك يابي Ev çi dibe? Bir rastî zarok de ez jî vê pir merak dikim. Ah bebiko, pirsgirêk tune ye. Lê zarokno, hûn dikarin xwarina nîvrov ji xwe re amade bikin. Îro pir karê min heye. Ev çi ye? Ev çêlikê gergedanê ye. Wê demekê li cem nemîne. Ciya wê mecbûr ma ku wextekê ji vir here. Ji ber wê heya ew vegere em ê lê binêrin. Bavo, her tim wê wîsa bikirî. Ji xwe jîna. Ew aniha hinekî xerîbiyê dikişîne. Wê li demeke Kurd te bielime. Ew pir xemgîn xuya dike. Hûn ê bibînin. Ew ê bi şiklekî pir xweş bielime vê malê. Pir xweş. Tesî, tu dibê wê dayê ji sibê heya êvarê li ber vî çêlikê gergedanê be ne? Nakeve serê min kûsa bibe. Yani divê qanguriya çêlik rakeve jî ne wisa? Tesî, ha dayê. Tu dikarî herî jina baxçê kalo hinek gêzer bînî. Ez nikarim çêlikê li vir bihêlim. Ah dayê, min çok xweşan. Gergedanî çêlik radikeve. Min çok xweşan. Gelo banda birîne ye. û tu dikarî min hembêz bikî. O na. Hesbe avê Türkîlo. Haydi vere derve em şora Na bilîzin. spas dikim Tesî, ez dixwazim tenê bimînim. Çi bûye işte? Ez herim ku ma tu nabînî. Dayê dike li ser qanguriya çêlik tîm bibe. Hespikê avî. Tu jê nehesirî ne wisa? Na, ez jê nehesidim. Bi tenê ez dixwazim ku berî wî dayê çawa tev digeriye. Bila niha jî wîsa tev bigere. Wek tu jî zanî, ilim jî wexta bebik li derekê xerîb bin, divê mirov pir zêde pêre eleqedar bibe. Tu naxwazî gergedanê çêlik xwe bi tenê hîs bike, ne wisa? Ez naxwazim. Haydê were ez ê tiştekî nîşanî te din. Ev çêlikên çûka giştik bê dêne û giş bê xwedîne. Kab te ew çawa xwedî dikin? Bêxwedî û birçîne? Ev rast e. Tu dixwazî ji bo xwedîkirina wan alîkariya min bikî, he? Wê pir baş bebe. Lê heke deyeke ku firê hînê wan bike tu nebe. Ka wê çawa hînê firînê bibin? Çi ji destê me were divê em texsîr nekin. Şixwelê Wê ji te hez kir. Te jî jê hez kir. ax belê. Bi qasî tu bibî diya wê te jê hez kir. Bidomîne. Tu dikarî bikî, tu dikarî bikî. Te karekî baş kir çûka piçû. Niha dîsa biceribîne. Hey, ew çi dike? Weko biçûkan re daxive. Haydi. Haydi em alî wî bikin. Erê. Min dizanibû tu yê bifirî. Tin, ten. Ha hop, pirsgirêk. Haydi em ji vir herin. Heskê avî, te tîm û te nedîtiye. Min ê ji wan bixwesta ku hinekî gergedanê çêlik bige randana. Derekê. Qey tesî nikare vê bike. Tesî li xebata komê ye.
Di ereboka xwe de hinekî bigeriya dê tafilê raketa. Tamam, ez dibêjim qey ez ê bikaribim wî bigerînim. Tu baş dizanî? Ev tiştekî berpirsiyariya wê mezin e. Erê, tiş pê nayê, lê divê çêlika min a çûkê jî were. Kêfa gergedanê çêlik ji te re hat. û ya çûka biçûk jî. Ji giravê dûr nekevin. û berî şîvê mal be. Merak neke dayê, ez ê ji giravê dûr nekevim. اوه شغله بالنسبة للبرزاروكا كوتشي كوتشيكو كوتشي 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 Ji ber erin, hûn zarok do. اللي صار بكو كيف تشبه بكاراتي كيف ويش اشترط او ناقري هاي عم تكارمي حالبكن Tedî, îca biceme û dev ji me berde. Erre. بالنسبة للبرزاروكا بالسكنة حياة صاروكين دنجي تاببين Kî min dibîne, bila min bibîne. Qet neqema min e. Ji xwe hevalên min bi min nakenin. Wê bikenin. ماشاءالله دياز كي ابي وري وبمره بفوتبول بليزي İnşallah. Lehî mecbur be ji bo alîkariya diya xwe li ber bebekê bimîne. الزلمه Qet زي بكم nabaşe. Wê diya min ê ji wan re bibêje bê ana ez çi dikim. Paşê jî wê wek dilnizmê li ber zarokan gazê min bikin. Ez nikarim bi şiklî vegerim. Divê ez pirê derbas bikim. Ez dizanim diya min got ji giravê veneqetin lê wê dixwast tu rakevî hat bîra te newîsa. Ev tê wateye ku divê em derekê bêdeng bibînin. Ciyekê ku kes li derdorê tu nebe. İca wexta xewê ye. Tamam, tu dixwazî bilîzî. Ne lazim e, em ê jî bilîzin. Tamam gergedanê çêlik. مرحبا دايه ليلى اسوي بكم û merheba tesî. Wexta tu rê de hatî te hezkê avî nedît newsa. نا دايه Hingê ewlewî aliyê giravê digere. ما وي دقران Gergedanê çêlik derxist derve. Ew zarok baş li hev dikin. Ev pir balkêşe. Na, kincên min, anha ez ê wî bigirim. Ey bisekine, ey. Ah ne wîsa neke. Na, wîsa neke, na. Wer esil, êdî ji bo li berketinê derenge. Gergedanê çêlik, gergedanê çêlik. Vaa! Gergedanê çêlik? Lo, gergedanê çêlik. Xwedê bike hezkê avî ecele bike. Wexta şîrmêtina gergedanê çêlik hatiye. دايه نشوشه داني جيه كي گرم Sax bî tesî. Tu dikarî herî li wan bigerî. Ez dibêm qey hayê wî ji saetê tuneyê. از هرم جكالو بپرسم به هلا او ديتونه عنا Haydi gergedanê çêlik. İca tu dikarî derkevî derve gergedanê çêlik. Haydi. Divê em herin malê. نخوا وقتا تودید لسر وی قاچره کی بو لور چه دکر؟ گرگدان چیلک درخسته بو گره زاروک نو ابنا و روشک کومرا حرکه خو پیوکه مال هر داری گراوی نهری لوتو داری بهنو براتا وانتنیه Tîn, tem, herin bavê xwe dibînin. Nalet lê be. Em divir de asêman.
لەبەر کەس me nabîne jî Gavek dinê wê dinya tarî bibe. Kişan Ali de. Aliye rastı ya çepe. Galo tu hera aliyê rastê, em ê jî herin aliyê çepê. Bisekine. Binêra wayê. Şopa tekelan. Şopa ereba zarokan. xwezîka diya min li vir bûye wê zanibû bê wê yê çi bikire diger her tiştî jî gergedanê çêlik duneyekî xerabî ji niha şûn de em her sê jî dikarin li ber zaroka bin Awayê li wir e. Awayê ereba zarokan. Hadi em ji hev veqetin û li wan bigerin. Hespikê avê. Dil kulü. Hey hespikê avê, bersivê bide. Hespê aviyê biçûk. Abi. dayê babo em li virin Eski abi. erê wisa gergedanê çêlik bigirî bigirî Elçi bu. Çi? Min gokay denge katmin. niha deng çiye wan bigirî bigirî Avaya lürin. Lê me li wir nêrî bû. niha deng çiye wan çûka piçû îcar dora te ye ciwan re bibêje em li virin tu dikarî vê bikî ez dizanim tu dikarî bikî Hey hey. Havayê. Ev çûka hespê aviyê biçûk e. Berxwe bide hespiko. Zûka hera kindirê bîne. Em ê we bikişînin jor. em xelas bûn gergedanê çêlik bi xêra dengê ku te derxistin em amade ne Şekro. Tu xelas bûyî. baş dizanî ku wê qanguriya çêlikinekî din jî nikare li cem me bimîne Ve gergedan hanım dawiyê were wê bibe. wî Bebikek dina tu li ber bî jî heye. Ji ber ku te hev qasî dilê gergedanê çêlîk xweş kiriye, ez dixwazim spasî te bikim. Min dizanibû hûn ê li hev bikin. Awakî pir baş.